Belê guhdarên xweşdivî guhdarên radyoyê ya Selam her wek ku me beriya niha soz dabû we em hemî heftiyan tîr û pişkekê encam didin ku ew kesên bersiva pirsyarên me yên derbarê Mondyalê didin em tîşêrtên her du yaneyên Bordoya Fransî û Marsîlyaya Fransî bêguman tîşêrtên eslî ne yên orîjînal in pêşkêşî guhdarên xwe dikin. Niha em ê tîr û pişkeka bilez encam bidin navê wan du kesan aşkira dikin evên vê heftiyê dibine biraweyê xelatan. Seydayê Ebdurehman min dest pê kirin. Hema wela yekem nav evey derdêxin. Belê guhdarên xweşdivî Mihemed ji Mûsilê xwediyê yek ji van tîşêrta dibîtin ji bo Tîr û pişka vê heftiyê kesê duhê jî em hema evê dîle bixîn. Kesê duhê evê dibît birawê xelatên me Seydayê Şe'ban e ji Akrê ku ew jî yek e ji guhdarên radyoyê ya Selam. Em pîrozbahiya van du kesan dikin guhdarên xweşdivî û em dubare dikin ev du tîşêrtên hanê. Ku her du yaneyên Marsîlya û Bordo li Fransayê pêşkêşî Radyoya Selam kirine, em jî pêşkêşî guhdarên xwe dikeyn, dubare em pîrozbahiya van kesane dikeyn. Bi hêviya wê çendî ne bi dilê wan jî bin. Gelek spas.